Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin, navê sûrê me sûreyê Qedr e. Ev sûrê han di Qur'ana pîroz de di rêzê de sûrê 97 ye lê belê di nuzûlê de sûrê 25 ye. Ev sûrê han li Mekkê nazil bûye û jimara ayetê vê sûrê hanekê jî pênc in. Ev sûrê han sûrekî muhîm e ku behsa şeref û qedrê Qur'ana pîroz dike. Ku Rebbê Alemê her wekî em bêjin asîman û erdê bi serdemê vî sûrê hanekê digihîjîne hev. Ev sûrê hanekê ku Rebbê Alemê bi rehm û kerema xwe ji me re şandiye Qur'ana pîroz behsa qedrê wê dike. Ku herî nîmetê mezin jî ev e. Ku Rebbê Alemê bi serdemê vê kîtaba hanekê nîmeta îmanê, hîdayetê nesîbê me kiriye, nîmeta ji her nîmetê meztir ev e. Eger îman û hîdayet tune be, wê demê ferqa însana ji heywana namîne. Ev sûrê hanekê fasila wê jî herfa rayê ye. Malûm e ji ber ku Quran haşa ne şi'r e, di xelaseka dawiya ayetan de ew herfê ku weke hevdû ne em nabêjine kafiye weke şi'ra, em bêjine fasila. Fasila vî sûrê hanekê jî yanî ewan herfa dawî ku weke hev in herfa rayê ye. Estaizu billah. Inna enzelnahu fi leyletil qedr ve ma edrake ma leyletul qedr. Bêguman me ew di leyletul qedrê de hinartiye. Ma kê te fêr kiriye heta tu zanibî ka leyletul qedr çi ye? Malûm e Her wekî sûrê Qedr vî sûrê han de, Rebbê Alemê di sûrê Duxan de jî dema ku dest bi vê ayetê hanekê kiriye ku dibêje me daxistiye. Yanî di vir de Rebbê Alemê gote înna yanî bi pirejimarê gotiye. Ne bi yekjimarê gotiye. Eger gotibûna înnî min lê di vir de gotiye înna. Me, ya jî negotiye enzeltu, gotiye enzelna. Çima jî ayetê de hatiye gotine înna, yanî me daxistiye, me henartiye. Di vê mijarê de du heb ray hene. Yek jî ev e ku meqsed di vir de Rebbê Alemê bêje me daxistiye. Dema ku Rebbê Alemê bêje me, yanî ne bêje min, bêje me, yanî pirejimarê bi cem'ê bêje, mana vê nakê ezamet e. Tedî vêga bi xwe jî di teşbîhê de xeta tune be. Em bêjin serok cumhurê bajarekî, welatekî, sultanek, em bêjin qiralek dibêje me wisa kir, nabêje min kir. Ev mana vê mana ezametê ye, ji bo vê nake bêjine em. Ya di duwa jî gotine gotina alemê îslamê ji ber ku bi emrê Rebbê alemê milyaketa ev Qur'ana hanekê daxistiye. Yanî milyaket û Cebraîl aleyhîsselam bi hev re ev Qur'ana hanekê daxistine, ew milyaket jî bi Cebraîl re hatine hatine xwarê bi wê wehyê anîne, ji bo xatirê ku ew wehy em bêjin şeytanê însû cinnî em bêjin were parêstin. Ji bo vê yekê hatiye gotin me daxistiye. Ji xwe em ê di pêş de jî em ê ayetê bînin bi îznî rabbîhim bi îzna Rabbê xwe. Yanî yanî wa daxistiye bi îzna Rabbê xwe. Mesela eger got ne wiha bûya nedigotine bi îzna Rabbê xwe, bi îznî Rabbîhîm. Ew zamîra hîmê jî tê manê ku yanî em bêjin. Hene pir in, jimara we pir in, ji bo vê yekê bi wê zamîrê jî hatiye em bêjin îzafetkirin. Êdî ji bo vê yekê gotine hinek mufesirê alimê îslamî gotiye Cebraîl û wan milaketê dî bi hev re ev nakê daxistine. Êdî Rebbê alemê got me ew Qur'ana hanekê me daxist, me hinart. Her wekî got me behs kir jî sûrê Duxan de jî got Rebbê alem got Estaizu billah Hamîm wel kitabil mubîn Înna enzelnahu fî leyletin mubareke. Gotiye Hamîm me sond be wê kitabê me ew nakê di şeveke mubarek de me daxistiye. Dîsa di sûrê Beqere de jî ku gotiye Rebbê Alem Estaizu billah Şehru Remezanellezî unzîle fîhil Quran Ew meha Remezanê ku Quran tê de hatiye înzalkirin. Û dîsa di ayetine dî de jî em bêjin ku hatine behsa behsa vê hatiye kirin ku Rebbê Alemê dibêje me Quran daxist, Quran hate daxistin di van ayetê han de, xisûsen di van her sê ayeta de. Meqsed ji vê ku Quran hatiye daxistin. Lê belê baş e Quran tevek bi carekî re yanî 30 cuz bi hev re hatiye daxistin, nexêr. Meqsed ji vê yanî Quran Ne ku bi hev re hatiye daxistin, em ê behsa vê jî em ê bikin û di vir de ev enzelnahû jî ew zamîra hû jî raci'ê bal Quranê ve ye. Îdî malûm e gotiye hû me ew daxist, ne gotiye Quran, navê Quranê tê de derbas nabe. Baş e em ji ku zanin ku Quran e? Bêje înna enzelnahû. Ne gotiye înna enzelnel kitabe. Ew di beriya wê de jî navê kitabê jî derbas nebûye. Çima jî? Ji ber ku Qur'ana pîroz yanî xwe cumhur jî gotiye mana vê ji xwe Qur'an e. Yanî ya ewil ji bo tazîmê, ji bo qedr û qîmetê Qur'anê ku mezin e. Ya di dua jî dibe yanî ji ber ku ji teref her kesî ve tê zanîn ne hewce ye ku navê Qur'anê were gotin. Yanî yanî em nakê em bêjin kitabeke wiha mezin e. Ya we ma edraka ma leyletul qedr yanî tu ji ku dizanî em bêjin leyletul qedr şeva leyletul qedrê çi ye yanî yanî em bêjin bi kî bi te daye zanîn ku ev yanî heta tu zanibî ku ev şeva leyletul qedrê çi ye. Çima ev pirsa hanekê jî kiriye? Yanî Ev nekê qedrê vê şeva hanekê ewqas mezin e ku eger Rebbê alemê ey Muhammed aleyhîsselam bi te nedabûya zanîn, te nizanîbû ev şev çiqas şeveke em bêjin bi qîmet e. Yanî êdî îcar vêga te fêm kir ev çiqas şeveke bi qîmet e. Ya dî jî yanî ayeta ku pey de were yanî xwe dibêje dibêje ev şev hezar mehî bi xêrtir e. Yanî û meqsed ji vê yanî qedrê wê nakê Rebbê alemê bi me dide zanîn. Yanî di vir de ji te re bêjim yanî Em bêjin kengî ev şev çêbûye, tarîxa wê, zemanê wê, li ser wê nesekiniye. Li ser çi sekiniye? Got muhîmiya vê şevê çiqas muhîm e û xêr û bereketa wê neke çiqas zehf e. Û her wekî ayeta Sûre Duxan de jî got, got Rebbê Alemê ji bo vê şeva hanekî got şeveke mubarek. Îdî her wekî me got yanî ev Quran gelo yanî bi temamî nazil bûye yan Perçe perçe, her wekî em em dizanin ku ev Quran bi carekî re nazil nebûye. Her wekî hûn dizanin pênc ayetê em bêjin sûrê Alaq serî de em bêjin Rebbê Alemê daxist pey re ewan sûrê dî em bêjin ayet û sûrê dî bi vî şekilî bi vî şekilî yanî pey der pey Rebbê Alemê ev nakê daxistine. Îdî Rebbê Alemê Bi vî şeklî ev Quraneke daxistiye. Malûm e derheqê vê de hinek alimê Îslamê hinek ray anîne ziman gotine yanî ev şev şeva ku Rebbê alemê ji Lewhul Mehfûzê ev kîtab aniye semayê dinyayê daxistiye wê dir yanî li wê dirê semayê dinyayê sekiniye û bi vî şeklî Rebbê alemê Hindko hindko ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re şandiye. Hinek mufessir gotine bi vî şeklî yanî yanî Quran carekê de ji lewhul mehfûzê hatiye semayê dinyayê ji wir jî Rebbê alemê bi vî şeklî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re daxistiye. Hinek alimê Îslam jî ev raya hanekê neecibandine. Yanî gotine ev nakê rîwayetê ku derheqê vê de em bêjin ne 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 zexm in yanî zeîf in û ev ev xeberdana hanekê jî gotine yanî ev rîwayet ji Abdullahê kurê Ebbas hatiye rîwayet kirin. Îca ewan alimê ku vê raya han qebûl nakin dibêjin zemanê ku wehî daket Abdullahê kurê Ebbas hêweke zarok bû sebî bû. Ew sebîhan çawa vê rîwayetê em bêjin ji Pêxember aleyhîsselam neql bike? Ha eger gotibe jî ev rayê ne ji devê Pêxember aleyhîsselam sah kiriye, ev ray em bêjin raya wî yanî wî bi xwe wisa vî şiklî gotiye. Û ya di diwa jî ti hîkmeta vê îşî tune ye çima Rebbê alemê ji Lewhul Mehfûzê bîne semayê dinyayê. Û semayê dinyayê jî her wekî em dizanin ew semayê ku stêrk tê de ne ew semayê ku em dibînin ew semaye. Gelo Rebbê Alemê li kîjan stêrkê daniye ev Qur'ana hanekê? Yanî ti em bêjin hikmeta vî îşî tune ye. Ha ya baş çi ye van gor van alimê hanekê? Gotine Rebbê Alemê yanî ne got ji Lewhul Mehfûzê hatiye semayê dunyayê, nexêr. Ji cem xwe şandiye ji pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam re li gora li gora pêdiviyê wî zemanî Û li gora em bêjin ew kê Rebbê Alemê bi wasita Cebraîl aleyhîsselam ji te re bêjim ev ayetê hanekê ji pêxemberê me aleyhîsselam re daxistine û ne bi carekî daxistine hindko hindko li gora bûyera li gora mesela tevî di Qur'ana pîroz de hinek ayet hene ku Rebbê Alemê Seîd re bêje yeselûneke yanî ey Muhammed aleyhîsselam ji te pirsîn hinek sehabî tên ji pêxember aleyhîsselam Pirsekê dikin Rebbê Alemê cewaba wan dide. Mesela weke weke wê mesela ku nabêna pêxemberê me û aleyhissalatu vesselam û pîrekeke sehabî de se meselek derbas dibe. Pîrek jî dibêje wela ez kul û gazinê xwe ji Rebbê xwe re dikim. Piştî ku pîrek çi Rebbê Alemê ayetê dadixe Estaizu billah qed semi'allahu qewlelletî tucadiluke fî zewciha dibêje Rebbê Alemê dengê wê pîreka ku bi zilamê xwe re Ji bo zilamê xwe bi te re em bêjin munaqeşe kir, Rebbê alemê em bêjin dengê wê kir bi şeklî bersiva wê pîrekê dide. Îdî bi vî şeklî Rebbê alemê li gora mesela ayet ji pêxemberê me aleyhisselam re daxistine. Di vir de nuqteke dî jî heye bi înna enzelna yani me daxist. Di vir de em tê fêmê ku Ev gotinê han ev ayetê Qur'anê ne gotinê însanan e. Ev nekê ji teref Rebbê alemê ve ye û bi lefzê xwe bi mana xwe ji cem Rebbê alemê hatiye. Yanî ti ti xeberdanê însana tevlî vê vê wehya hanekê nebûye. Heta gotinê Pêxember aleyhisselam bi xwe jî. Ji xwe dema ku em meyzênin yanî hedîs û ayete dema em tîne ber hevdu însan dibîne ku yanî ferqa wan heke însan fêm dike pêre pêre însan zane ku ev ayet e ev nakê jî em bêjin hedîs e. Ya di duwa eger ev Quran gotinê însana bûya her wekî ayetê Quranê jî dibînin Em ê meyê tê de gelek xeletî me yê dîtibûne. Çunku gotin însana xeletî însan ne mimkun e ku em bêjin nebîne. Lê belê lê belê Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de heta roja qiyametê meydan dixwîne. Dibêje kî dibêje ev go ev Qur'an gotinê însana ye bere delîla xwe bîn û bere wer ew jî madem got gotinê însan e ber jî bere ew jî weke Gotinê vê gotinê gotineke dî çêbikin sûrekî bînin. Lê belê heta îro jî em bêjin kesekî bersiva vê meydanxwendina Rebbê Alemê nedaye. Îdî Rebbê Alem got Leyletul Qedr. Qedr her wekî bi kurdî jî em bêjin bi kurmancî jî em bêjine qedr mana falan kes qedrê min girt yani qedr mana qîmet e. Yani hem mana teqdîrkirin tê Yani teqdîrkirin çawa? Yani Rabbê Alemê di vê şevahan ev şeva teqdîrê ye. Şeva teqdîrê ye. Ji ber ku Rabbê Alemê di ayetekê de gotiye Seyyid Billah fîha yufrequ kullu emrin hekîm. Yani di wê şevê de cem me her îşê bi hîkmet sadir dibe, em bêjin eşkere dibe, kufş dibe. Yani ji ber ku di vê şeva han de Ew em bêjin tê teqdîrkirin. Çawa tê teqdîrkirin? Yani wê salê em bêjin çi rizqê însana, mirin û ewkbûn û falan tevek Rebbê Alemê di wê şevê de em bêjin yani em bêjin bi milyaqeret dide zanîn. Yani ew tiştê ku xeybî ye bo tê eşkerekirin. Bi vî şeklî ew memûrê Rebbê Alemê wê salê wan ewka teveka pêk tînin. Şeva teqdîrê. Yan jî şeva şeva bi qedr, şeva bi ezamet, şeva bi şeref. Yanî ku Rabbê Alem gotiye ev şeva nakê ji hezar mehî bi xêrtir. Ji ber vê yekê ev nakê yanî şeveke bi qîmet e. Yanî ev şeva hanekê ew kîtaba ku bi qedr û qîmet e, bi wasita wan milyaketê bi qedr û qîmet, Ji wî pêxemberê bi qedr û qîmet hatiye şandin ji wê ummeta bi qedr û qîmet. Yanî tevek bi qedr û qîmet in. Ji bo wê yekê Rebbê Alemê navê vê şevê danî şeva Leyletul Qedrê. Belê. Yanî hem ji bo vê yekê hem ji bo wan milyaketê ku hinek alima gotine wan milyaketê ku ev wehî anîne Yanî ev nakê ew jî milyaketina bi qedr in, ev nakê îşaretî qedrê wan milyaketa ye jî. Dî malûma şeva Leyletul Qedrê di meha Remezanê de ye. Lê belê kîjan roj e nekufş e. Lê belê hedîsa hedîs malûme derheqê vê de gelek hedîs hene. Lê belê tê fêmê ku yanî her deh şevê dawiya meha Remezanê û şevê yek ne ê cuhd, em bêjin 21 û 23, 25, 27, lê belê ji ber ku yanî şeva 27ê ji exleb alime ve hatiye ecibandin di nava însana ummetê de jî ev bûye adet û rêz ku şeva 27ê em bêjin pîroz dikin bin şeva Leyletul-Qedrê wê şevê însanên me bi îbadet û taet û em bêjin bi zikra Rebbê xwe em bêjin bîr tînin evdîtiyê jê re dikin heta şeveqê. Îdî malûm e yanî Rebbê alemê ew şev ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam da ji bîr kirin. Yanî çima jî da ji bîr kirin? Ji ber ku tê me gote yanî di wan her deh şevê dawî de yanî xisûsen ser vê yanî rîwayet zehf in. Wan her deh şeva însanê ku em bêjin Em bêjin îfa bike ew ê îsabetî wê şevê bike. Çima jî? Yanî ji ber ku yanî em bêjin wan her deh şevê paşî her wekî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got ketiye îtîkafê de em bêjin bi taat û îbadet û zikir derbas kir ji bo xatirê ku ne şevekî her deh şeva tevveka em bêjin însanê me em bêjin yanî her wekî ku şeva Leyletul Qedrê ye bi taat û bi îbadet û zikir em bêjin yanî derbas bike. Te dît Rebbê Alemê em bêjin henek çişt qedr û qîmet dana wan kê wa veşartiye jî. Em bêjin yanî te dît çawa roja cum'ê rojeke mubarek e lê belê saeta ku em bêjin kîjan saetek saetek tê de heye saeta qebûlkirina dua ye ew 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 em wê saetê em nizanin. Ya jî em bêjin Selatul Wusta gotiye Rabbê Alemê gotiye bere bere em bêjin guhdarî li mêja nîvî bin. Li mêja nîvî kîjan e ew jî mesela em bêjin nekufşe ji bo xatirê ku em karibin em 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 lê bigerin. Ya di dû mîsalen em bêjin yanî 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 ew ji te re bêjim yanî qiyamet mîsalan kengî ye ew jî Rabbê Alemê me neda zanîn. Çima jî eger ku em nizanbin roja cum'eyê saeta îcabetê kîjan e em ê roja cum'eyê tevek em ê ji xwe re bi dua derbas bikin. Eger ku em nizanibin li mêja nîvî kîjan selatul wust hafidû ala selawat we selatul wusta gotiye yanî selata wusta ya nîvî kîjan e eger em nizanibin kîjan e her pênc weqit mêj em ê em ê muhîmî bidin li mêja teveka. Ya di dû em bêjin yanî îsmê ezam heye Rebbê alemê malûm e not û neh navî ê sedî jî îsmê ezam e Rebbê alemê ew nakê em bêjin ew ku nekiriye nava not û neh nava de ew nakê em bêjin eşkere nekiriye. Çima jî em bêjin yanî yanî bo xatir ku em hema em muhîmiyê bidine temamê navê Rebbê alemê û em wan nava teveka em dua bikin. Û dîsa jî Rebbê alemê yanî xezeba xwe em bêjin ku kîjan gunehî em bêjin tê jê zehftir em bêjin ew dike ji bo xatir em em men'a xwe em ji temamê guneha em bikin. Her wekî tişt nedî jî. Îca Rebbê alemê di vê meselê de jî şeva Leyletul Qedrê wisa eşkere nekiriye da ku em bizanibin yanî kîjan em nizanibin kîjan şev e da ku em wan şeva teveka em bi taet û îbadet em derbas bikin. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehrîn. Şeva Qedrê ji hezar heyvî bi xêrtir e. Ji hezar mehê. Bi xêrtir e. Yanî şeveke wiha ye ku însan vê şevê em bêjin ji te re bêjim bi taat û îbadet derbas bike her wekî hezar mehî em bêjin bi taat û îbadet derbas bike û yanî ewqas şeveke muhîm e. Şevekî de tu rabî em bêjin yanî di hezar wek hezar mehî tu îbadet dikî. Hineka îtiraz kirine gotiye û em bêjin Ewqas însan tê de emel, însan zehmet dikişîne û însan ragebe vê şevê tenê em bêjin berberî heştê mehê bi mewlo çê dibe weke bêje. Ev îbadet tê dî ewqas em bêjin bi eziyet in, bi te'b in. Ev nekê ya Rebbê Alemê ji lutfa xwe, ji kerema xwe em bêjin yanî daye me. Hinek Rebbê Alemê hinek îbadeta wisa ji ber cem xwe yanî xêrê wan zehftir pirtir dike. Em em haşa em nikarin bêjin ya Rebbî çima te wisa kiriye. Mesela ferz kim wekî Wekî li mêja bi cemaet gotiye 27 qata pêxember mesela got ji mêja mêja ku serê xwe dikî xêrtir e. Em bê çima wilo bûye? Rabbê alem yanî ji bo ji bo qenciya me ji bo xêra em xêreke mezin ji xwe re em em kar bikin. Vê şeva hayê mibarek ku pêxemberê me aleyhisselam gotiye gotiye ew kesê ku vê şeva hanekê em bêjin bi taat û îbadet derbas bike û û mukafata xwe ji Rabbê ji Rabbê alemê hêvî bike Rabbê alemê gunhê wî tevek efû dike. Yanî şeveke wilo mibarek Rebbê Alemê ji teref xwe ve îkram û îhsan kiriye ji me re. Ev nekî îkrama Rebbê Alemê ye ku însan vê şeva hanekê em bêjin derbas bikê taat û îbadet wê xêra mezin ew ê kar bikê. Tabi derheqê vê de hinek alima jî gotine gotine ev yanî mana hezar mehî ev nekê wisa mecaz e. Çawa mecaz? Yani te cara caran dibêjin felankesê ha berberî hezar mêrî ye. Yani got yani keena em neke şeveke ewqas mubarek e berberê hezar şevî ye. Ne ku em bêjin ev şev ji hezar şevî bi xêrtir e. Em neke mecaz e. Hineka jî gotine rast e ev şev ji hezar mehî bi xêrtir e lê belê ew şeva ewil ku da Quran em bêjin hatiye daxistin Ew şeve, ew şeva zemanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wê şevê ye, şeva şeva ku Quran hatiye daxistin, ew şev, ew şev xêr bû ji hezar meyî, evan şevê dî em bêjin her wekî bêjin sersala wê şevê ye. Yanî ew xêra mezin ji wan însan de tune ye. Lê belê exlebê alimê Îslamê, mufesirê me gotina nexêr, Her wekî Pêxemberê me aleyhisselam her her meha Remezanê her deh şevê em bêjin dawî ketê îtîkafê de û ev hedîsê anekê gotine ev tev jî ji bi me dide zanîn ku şeva Leyletul Qedrê her sal e ne ji bo carekî bi tenê ye. Yanî ev nekê jî yanî hezar meh dike yanî 83 sal û çar meh. Însan vê şeva hanekî eger yanî em bêjin leqayê wê şevê were her wekî em bêjin 83 sal û sê meha em bêjin yanî ew bike. Îca malûm e di derheqê vê de jî hinek çima Rebbê Alemê ev daye pêxemberê me aleyhisselam. Ji ber ku pêxemberê me selam bê rojekî wisa Cebraîl aleyhisselam ji pêxemberê me aleyhisselam dibêje dibêje ya Muhammed aleyhisselam işte Ummetê beriya te umrê we evqas dirêj bûn. Însanekî em bêjin yanî weke em bêjin yanî bi bi sala em bêjin taat û îbadet dikirin umrê we em bêjin weke hezar salî însan umrê wî wî zemanî umrê we dirêj bû û umrê xwe evqas sed sal em bêjin taat û îbadet derbas kirin. Ca pêxemberê me aleyhisselam meyzan ku umrê ummeta wî kê kin e ber vê ket. Îca Rebbê Alemê ev ayeta han daxist, got, Belê, umrê ummeta te kêm e, lê min hediyeke, xelateke weke şeva Leyletulqedrê min daye te. Eger însanek vê şeva haneke, şeveke tenê, em bêjin ku bi taat û îbadet derbas bike, wê şeva haneke îhya bike, her wekî 83 sal û çar mih, em bêjin umrê wî dirêj be. Yanî 83 sal û çar mih bi taat û îbadet derbas bike. Ew qas jê re xêr tê. Ha ew nake jî bi vî şeklî Rebbê Alemê em bêjin yanî teselî dide pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam. Belê. Ev nake jî hediye û xelateke ku Rebbê Alemê daye ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam. Tenezzelul melaiketu we'r-ruhu fîha biîzni rabbihim min kulli emr. Di wê şevê de melaiket û rûh bi destûra Xwedayê xwe derbarê her kar û barî de têne ser erdê. Yani Rebbê Alemê wê şevê dibêje te ew ê milyaket di wê şevê de, şeva Leyletulqedrê de ew ê werine xwarê heta. Em bê ji bo ji bo her her emrî yanî her îşê însana pêk bînin ji bo îşê temamê îşê însana ew ê werine ser rûyê erdê û bi vî şeklî ew ê werine xwarê di vê şeva hanekê de milyeket û rûh. Malûme di rûh di vir de gotine Cebraîl aleyhîsselam e. Di vê de jî em bêjin îtîfaqa alima heye. Yanî gotina rûh Cebraîl aleyhîsselam e. Derheqê rûh de hinek mufesirê dî jî gotina rûh em bêjin sinifek ji sinifê milyaketa ye, qismek navê qismek ji sinifê milyaketa ye. Û ji te re bêjim hineka gotine ev nakê he navê hinek milyaket ne got em bêjin zehf şeref û bi qîmet in nêzî Rebbê alemê ne gotine navê wan kê ye. Bi şeklî gelek em bêjin ray anîne ziman lê belê yanî exlebê ulemayê îslamê mufesira gotine mexsed ji rûh Em bêjin Cebraîl aleyhîsselam e û bi her emrî em bêjin bo her îşî ew ê werine xwarê û ev emr di exleb dema ku Rebbê Alem behsa rûh dike behsa emr jî pê re dike. Mesela îsa di ayeteke Quranê de seydo bê yeselûneke we yeselû anîr rû anîr rûh Qul ruh min emri Rabbî. Kam ê dîsa ruh û emr bi hev re hatine zikirkirin. Dîsa ayeteke din bi yunezzilul melaiketu birruhi min emrihî. Yanî milyaket dibêje ji emrê xwe bi ruhekî wan dadixe yanî. Bi vî şeklî Rebbê alemê exleb di Qur'ana pîroz de ruh û emir bi hev re zikir kiriye. Selamun hiye hetta matla'il fecr. Ew şev Selametî û aramî ye heyanî sibehê berdewam e. Yanî ev ev di vê şeva han de yanî di vir de mana em bêjin xweşî û kêfxweşî ye ev şeva hanekê. Ji ber çi jî? Ji ber ku milyaket di serê êvarê heta ku heta şeveqê wisa em bêjin kom û kom têne xwarê û selavê selamê dine mimina. Selam di vir de mana selam û selamê Didine mumina. Mana selam ew e, selam mana selamê ku em çawa zan ew e. Maneke dî jî yani mana selametî, selametiya ji her şerî, ji her neqencî, ji her şey şeytanî em bêjin di wê şevê de em bêjin heye. Yani ev neke tê wê manê jî. Yani di her hal û karî de yani şeveke zehf qedr û qîmet e di vê şeva hanekê de Rebbê alemê em bêjin Firsetekî dide mumina ku vê şeva hanekê bi taat û zikr û îbadet derbas bike. Heta diya me Ayşe dibêje, Ya Resûlê Xweda aleyhîsselam, eger ez leqayê vê şeva hanekê bibim ez çi bikim, ez çawa dua bikim? Dibêje, Ya Ayşe, bêje, Allahûmme inneke afûwwun tuhibbul afwe fe'fû annî. Bêje, Ya Rebbî, Ya Rebbî bêguman Te efûkerî, te efû dikî ya Rebbî, te te hiç efûyê dikê ya Rebbî, tu min jî efû bikî. Îca Rebbê alemê me û we temaşevanê hêja ji bo hurmeta wî pêxemberî û hurmeta vê şeva hanekê me efû bike û me jî bigerê ji wan însanê ku vê şeva hanekê bi heqî bi layiqî îdrak dikin înşallah. Ey temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.